Roj baş, Sîma bêhna Melayê Cizîrî bi ser Cizîrê ketiye ji xwe wisa tê gotin dibêjin Cizîr Mela ye, Mela jî Cizîr hem bajar Mela temam dike hem jî Mela girîngiyekî zor zêde daye Cizîrê bi wê edebiyata xwe ya klasîk ya xweş ya kurdî hemû reng û dengê cîhanê li Cizîrê dicivîne bi rastî Zanîngeha Şirnexê Qaymeqamtiya Cizîrê Walîtiya Şirnexê çaremîn sempozyûmê li dar dixin karekî gelekî hêja ye. Eva çaremîn e 95 akademîsyen ji şeş welat û ji dehan zanîngehê Tirkiyê yê du rojan li ser hev di nezera Melayê Cizîrê de exlaq çi ye yê wî gotûbêj bikin. Bernameyên reng bi reng hene te jî destpêkê amaje pê kir. Îro roja ewil e bîstek din yê bawayekî fermî merasimê dest pê bike. Sempozyûma Melayê Cizîrî yê dest pê bike. Mêvanê îro cîgirê Wezîrê Perwerdehiya Tirkiyê Nazîf Yilmaz digel Şêwirmenda Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan Gülşen Orhan li ji gelek zanîngeha akademîsyen yê beşdar bibin. Du mêvanê me hene em ê tozek piştre li ser ew mêvanê ku yê werin ez behsa wan jî bikim. Sibê jî a rastî ev sempozyûma hanê cudayiyekî din li xwe digre li hêlek edebiyat li hêlek jî hatina ba hev ya siyaseta du rexan lewra Serok Mesûd Barzanî jî sibê demjimêr 9:15 li vî holê amade hebe biryarek ku di dehan de jî gotarek pêşkeş bike. Rektorê Zanîngeha Şirnexê Abdurrahîm Alqiş mamoste gelekî spas hûn karekî gelek hêja dikin we pîroz dikim di serî her tiştî mêvanê we sibê Serok Mesûd Barzanî ew proseya hatina wî tu dikarî tozê ji me re behs bikî we çawa biryar da û dixwazî çi bêjî? Belê. Ve çar sal em vê sempozyûmê pêk tînine. Ev ya çarê ye derbarê exlaqî de ye. Ji beriya mehekê waliyê me yê Şirnexê û hinek rêvebirên bajêr çabûn serdana Hewlêrê kirîbûn. Çabûn ziyareta cenabê Serok. Behsa sempozyûmê kirîbûn gotin em sempozyûmek wisa amade dikin û em dixwazin we dawet bikin. Cenabê Serok ji bi kêfxweşî îcabet kir. Em jî gelek pê kêfxweş in. Sempozyûmekî watedar e. Hemî sempozyûmên me qedr û qîmet bûn, vê carê ji hemiya qîmettir e û berze bilindtir e. Axaftinek Serok Barzanî jî yê çi be li vî sempozyûmê gelo haziriye? Belê li sempozyûmê de em dizanin cenabê Serok gelekî eleqedar e bi dîwanê û gelek ji hej dîwanê dike û hej Melayê Cizerî dike û her wiha em dizanîn muhebetekiya wî Ji bo bajarê Cizîrê jî heye. Ji ber vê em texmîn dikin vê xebatekî baş derkeve meydanê înşallah. Pîroz be ez benî heta dawî gotarê em ê jî li vira veguhezin ji bo bînerên xwe. Rektorê Zanîngeha Şirnexê bi vî rengî behsa proseya ve hatina Serok Barzanî kir. Mêvanek min ê dinê heye ji Mehabadê Sîma Doktor Ahmet hatiye Şerîatpana. Gelek bi xêr hatî mamoste. Hatina ji bo Melayê Cizîrî li bajarokekî wek Cizîrê çend girîng e ji bo we, dixwazî çi bêjî girêdayî vî sempozyûmê ez benî tozek vir de werim. Benî خوای گەورە با تەوەجوه بۆ ئێ من 9 ساڵ دکتۆراکەم لەسەر مەلای جەزیری وەرگرتووە چوار مەقالەی عیلمی پژوهشیم لەسەر مەلای جەزیری نووسیون و دیوانی مەلای جەزیریشم کردووەتەوە فارسی بە شەرعی ئیسلاعاتی عرفانیەوە ئەمن لە مێژە لەگەڵ مەلای جەزیری تێکەڵم مەلای جەزیری شەخسیەتێکی گەورە بووە. شەخسیەتێکی خوایی و خەڵکی بووە، مەلای جەزیری جێگەی ئیفتیخاری هەموو میللەتەکانە، جا میللەتی کورد کە پیاوێکی ئاوا گەورەی تێدا هەڵکەوتووە دەبێ شانازی بە خۆیەوە بکا، مەلای جەزیری زۆر عالمێکی بەرجەستە بووە لە ئەخلاقدا، لە عیشقدا، لە عیرفاندا، لە دیانەتدا، لە کوردایەتیدا، لە نەتەواییدا، لە نەتەوایەتیدا، تەواوی شتە جوانەکان دەتوانین بڵێین لە ئەخلاقی مەلای جەزیریدا خڕ بوونەوە، چونکە مەلای جەزیری شاگردێکی ڕاست و ڕەوانی پێغەمبەری وە صلی اللە علیە وسلم، مەلای جەزیری ئوستادی عیرفان بووە، ئوستادی شەریعەت بووە، جێگەی شانازیە، پەس دەبێ ئێمە تا ئێستا مەلای جەزیری ناس نەکراوە، نەناسراوە، دەبێ زۆرتر ئێمە مەلای جەزیری بناسین و زۆرتر بزانین ژیانی ونبووی مەلای جەزیری ئێمە ئاشکرا کەین. دیوانی مەلای جەزیری بە حەدێک گەورەیە یەک ئەقیانوسە بەڕاستی ان شاء اللە تعالی دەستی ئێوەش خۆش بێ بەو هیوایە بۆ ناساندنی مەلای جەزیری هەوڵ بدەن مەمنونتانین. Gelek bi xêr hatî carek dî dema însan beyanî hişyar dibin beşek însan bi helbestan dest bi rojê dikin beşek bi stranan îja em sempozyûma Melayê Cizîrî ne ji dengê we Kurt malikekî ji helbestekî mela tu kerem bikî ji bo bînerên me. Mutesifane hem dengim xweş nî hem helbestî. Ne bi tenê helbestkî yanî tenê wek helbest. Wellahî wek. Beytekî herî kêfa te jê re tê. Bi îsab waqean Melayê Cezîrî hemû şi'rekanî boy debê însanî dengxweş bixwênîtewa. Xeyrî dengxweş lêy xera deka. Yanî her şi'rek ke Melayê Cezîrî daynawa بۆی دەبێ خۆشترین دەنگ بیخوێنیتەوە جا چونکە ئەمن ئەو دەنگەم نیە حەیفە خەساری ناکەم من شیعری مەلای جزیری. Gelek spas doktor bi xêr hatî. Weke doktor Muhammed dîsa ji Rojhilat sê du mamosteyên din jî hene. Ji gelek cihên cuda cuda mêvan hene yê gotarê xwe pêşkeş bikin. Qelebalxiyekî zor zêde jî li vira kom bûye. Sîma ku dema me hebe mamoste kerem ke Xalid Sadînî li vir e. Ez vî pirs kine rîvayetek ew e ku tê gotin dibêjin Mele Mistefayê Nemir weke rîvayetek dibê teqrîba hespa wî da. Li hêlek Qur'ana pîroz li hêlek din jî dîwana Melayê Cizîrî hebû. Girîngdayîna malbata Barzaniyan ji bo Melayê Cizîrî û mutesewifên Kurd girêdayî û dixwazî çi bêjî ez binî Kurd? Kekê min bi qenaeta min malbata Barzaniya ew jî wekî terîqetekê ne yanî Ebdulselamê Barzanî şêx bû û Şêx Ehmedê Barzanî şêx bûn. Eva wek bi awayekî tesewufî xwe digehîne Melayê Cizîrî û wekî meseleyeke eqîdewî jî xwe pê ve girê didin. Tu rast dibêjî Kak Îdrîs jî babê Nêçîrvan Barzan Barzanî jî û cenabê Serokê Nemir Mela Mistefa Barzanî jî hemû gava di candikê xwe de yê pêşmergatiyê de du kitêb wergirtîne ser ew li gel zad û xwarina xwe ew jî Qur'ana Pîroz û Dîwana Melayê Cizîrî bûye. Ji ber hindê pêwestiyeke we gelek ewêdî heye, gelek girîng heye. Par li Barzan li ser vê meselê me konferansek kiribû li wê derê. Yanî ew dibêjin hizr û bîr û fikra Melayê Cizîrî li Barzan rû daye, li Barzan pêk hatiye. Ji ber hindê Melayê Cizîrî fikr û hizr û bîrê xwe Barzan pêk tînîtin, Barzanî pêk tînin. Ji ber hindê ye, bara qenaeta min ew e. Baş e. Pirsekî dawî ez vî babeta we îro fokusa vî sempozyumê di nezera Melayê Cizîrî de exlaq. Ew exlaqa avaker, ew exlaqa em bêjin xweşbîn ya Melayê Cizîrî çi ye ku hêjayî sempozyumek bû? Tu li ser wî kurtek tiştek bêjî. Em li vê derê li Cizîrê her sal babetekê Melayê Cizîrî, dîwana Melayê Cizîrî babetê diye. Sala ewil me li ser Melayê Cizîrî bi xwe kir, sala paştir li ser epîstemolojiya wî kir, sala hikmeta wî, sala paştir ser ontolojiyê hebûn. Par me li ser ontolojiya wî kir, ev sale jî ser exlaq dikin. Sebebê wê çi ye? Çunkî Melayê Cizîrî di exlaqê xwe de çar babetên girîng yanî însanek li gel tebîetê, li gel doxayê dibê, li gel tebîetê û li gel însaniyetê, li gel mewcûdatê pêkhatî bîtin, lêkhatî bîtin. Mesela muhim ev e, ya dî Xudanê heqaniyetê ye, heqaniyetê dixwazîtin, Xudanê merhemetê ye, Xudanê evînê ye û evînê di zatê Xuda de dibînîtin, ji ber hindê dibêtin her tişt nêzîkê Xuda bibîtin, exlaqekî wiha berjewend, exlaqekî wiha mifadar, exlaqekî wiha civatê pêk bînîtin, civatê gelek saz biketin, sazûmankar bîtin, pêş êxistiye û di şi'rê xwe de behsa vê tiştê kiriye. Çunkî dema ku yara wi em bêjin zecrê lê dike, cefayê lê dike, dibêjî ev tiştekî bêexlaqî ye. Mesela gotara min bi xwe li ser întihalê ye. Melayê Cizîrî 400 sal berî niha melayekî navê Mela Dawid xelkê Finikê şi'rê wî birîne, xwandîne, gotiye ev şi're min nivîsîne. Melayê Cizîrî dû re gotiye ey mela navê te xemsed eşer, ew şi'rê te negotî, tu bo çi xwe pê dikey qend û şeker? Hêj bi zamanê bertek de evê şolê tişta exlaqî, tişta durist hemû gava xastiye ewê pêş ber bidin. Gelek gelekî spas Xalid Sadînî lêkoler. Qelebalixî jî her ku diçe zêde dibe sîma eleqeyekî zor zêde heye her sal jî weke Rûdaw ez bi xwe li vir im dişopînim bi rastî jî atmosferekî gelek cuda li hêlekî manewiyat li hêlekî çand li hêlekî ew rewşa heye atmos keş û Hewaya heyî ya ev proseya ku dimeşe ya aştiya çareseriyê rengê însana xweş in, hêvî geş in di bin nezera Melayê Cizîrî de li hêlekî di Hezretî Nû ku jiyan vir cara duyemîn dest pê kiriye Melayê Cizîrî, Feqê Teyran, Mem û Zîn atmosferekî gelekî xweş weke meriv di xewnek de be beşdarên vî xewnê jî amadekarî dikin em ê jî veguhezin ji bo bînerên xwe sîma. Belê. Gelek spas dikim Abdulselam Akincî nûçegiyanê Rûdaw bû ku li sempozyona Melayê Cizîrî de gel me bû.